Aşiq er carek ji bala lê bidit berqa mecaz. Dê li nik sahib dilan heta ebed bid serferaz. Keşfê esrarê sifatan bê mehebbet nabitin, sûretê esma divêtin da bikîn jê fehimraz. Lamea husn û cemalê dê ji ilmê bête eyn. Işq da jê hilbitin kî dî heqîqet bê mecaz. Husn û hubbê yek du nabin dê bikin şah û geda. Nûr nadit şu'leya Mehmûdî bê şem'a eyaz. Me'neya işqê dizanî ayeta husnê bixûn. Da tu herfên muhbetê yek yek ji hev kî îmtiyaz. Aşiqan bêga. Şerbeta lam û bêyan ez bi heyatê nadim. Badeya le'lê bi ava zulumatê nadim. Hûr û wîldan û perî cumle cema bin îro Mûyekî pê ji xetê wê bûtûlatê nadim. Ger bidit dest tewafa pê û destan bigirim wê mecalê bi wiqûfa Erefatê nadim. Ez û yar ger şevekê herdu hema xweş bibin, Leyletulqedr e me ew şev bi beratê nadim. Canê şîrîn ko ji yar re bi xudan ez dikirim, ne bi yarê xwe di weqtê sekeratê nadim. Şerbeta zehrê helahil ko hebîbê me bi dest, bi gulab û şeker û qend û nebatê nadim. Ne bi qanûn ko îşaret bi şîfaê bikirit, ez hilakê xwe di işqê bi necatê nadim. Talbe kir weslê ji dilber me bi unwanê zekat, Got ebdî we bi ebdê xwe zekatê nadim. Wê bi peykê bikirîn matê reqîbî dîsa, Bi rex û fîl û feres ez şeh û matê nadim. Di semaya seherê dest bi kes dî îro Xeyrê şîrînqed û mewzûnherekatê nadim. Hate destê me di reqsê we digo bil ji melê Dest bi kes dî di semaya komelatê nadim. Dest bi kes dî di semaya komelatê nadim. Temaşekerdoxê ma yê erceyê ekrananê Çarpel TV ra dem baş şima re, şanê şima weş bo. Ma bi programê Vîr û Vînayîş vera şima de yê. Ma di problemê ma virazîyayê, ma aye ra uzrê xo wazenê. Hem hetê teknîkî ra ma erey mendî, hem zî karê meyvanê ma vecîya ke nêeşkeno emşo beşdarê programê ma bibo û ma ey de sohbet bikerê. Meymanê ma kam bi? Meymanê ma Doktor Ahmet Kılınç bi. Ahmet Kılınç hetêk ra doktorêko namdar o Diyarbekir de, doktorê dindanan o. La ma waşti derheqê rewşa korona ya peyêne de birêz Ahmet Kılıç de qisey bikere. La semedê ku nêzdîyê şan de tezîyeyêke înan vecîya şi dewe, uzrê xo waşt temaşekerdoxon ma ra û ma ra Çarpel Medya ra va ez nêeşkena en hefte beşdarê programê şima bibî, beno ku heftêna qismet bo ez ê ez do beşdarê programê şima bibî û ma derheqê ena nêweşîya xirabe de, ena nêweşîya ke heme dinya gurêta bîn tesîrê xo û her roj bena sebebê merdişê henzaran kesan. Temaşekerdoxê ma yê ercayê, sek şima zî zanî Çarpel Medya de ma ser înternet ra ma xebatêka weşangerî ma kenî. Mîyan de kurmoncî, tirkî û kirdkî zazakî programê ma estî. Semedo ku ma xeta înternet ser o ma kenî, beno ku êna ge-ge meyvanan ma de hetê beşdarbîyayîşî de problem vejîyeno. Ge-ge hetê semedê înternetî, rîyê înternetî ra Ge-ge weşanê ma nîme de biriyeno û ma waştêne yanî daha xebatêka hîra bi yew televîzyonêk ma vera şima de bibi la şima zanî Bakurê Kurdîstanî de ek merdim wayîrê ziwanê xo vejîyo, daweya Kurd û Kurdîstanî vejîyo hetê ekonomî ra hetê dewlet ra yew hêriş ci ra virazîyena, dewlet nêverdena ma vengê xo veje. Û hem hetê tedaya yanî tedaya dewlet ra ma va yew musaade nêno dayîşê. Musaade bêro dayîş ti het hot bîr ser yan zî çîyan bîno ser ti weşan bikerî ti ewnîyenî dewlet tîya ra destê xo kena der heta Ewropa heta yanî kam ca de bieşko vernîya vengê ma bigêro, vengê ma kêm bikero çi destê dewlet ra yeno kena û ma zî semedê ku ma vengê xo biresnê şima, semedê ku ma hîşmendîya kurdîtî, dawaya şarê xo biyarê vîrê şarê xo û ma feydeyêkê ma xusûsî ziwanê ma re bibo, ma wayîrê ziwanê xo vecî, ma nê xebatan kenî. Hol xirab kem zêde ez bawer kena karêko ercîyaye yo, karêko Çarpel Medya kena. Teberê Çarpel Medya zî ceribnayîşî, teşebusî bibî la şima zî dî ke Çarpel Medya no kar de cîddî ya, karêko profesyonel kena û bi kadroyanê xo û bi qîmetdayîşê ziwanê xo û çî yanî xebatêka ercîyayî kena. Yanî sek mi va ena janê korona, ena nêweşîya korona, ena nêweşîya xiraw tesîrê xo ma ser kerdo, tesîrê xo heme dinya ser kerdo û şarê ma bi tedbîr mecbûr o hereket bikero, xusûsî Bakurê Kurdistanê de her ca de yanî en virusî ku nêşû ca çin yo, her ca de beno sebebê merdişê însanan, yanî ganê her merdimê ke Ma ra bo, ma ra nêbo, kam bo, reşik bo, sipî bo û neteweyî çi bo ferq nêkeno. Her însan ganê ci qîmetin o, ma hurmet nîşanê ci danê. La ma wazenê her însan miqatê ganê xo bibo, dîqet biko. En virus, en jan, janêko zehf xira o. Nimîne ez bena nêweş, hayê mi çin ya yan zî hayê mi esta, Ez sewbîna însanan de kewena mîyanê têkilî, ez însananê bînan kena nêweş, beno ku ez bena sebebê merdişê însananê bînan. Yanî no werdişê heqê qulî yo yanî. Yanî ti ya qestî yan zî nêqestî ti benî merdişê sebebê merdişê însanan. A ra ma xo rê dîqat ke mesela eyro ma pê hesê Serekdewletê Amerîka Donald Trump zî ena nêweşî kot. Yanî nêweşî nêvana ti serekê dewlet î, ti feqîr î, ti zengîn î. Nêweşîyêka xirab i, heta ke ma ne nêweşî ra bixelesî. Ma tiya ra veng dûn şar xo ki wa dîqetê xo bikero wa hem xo hem welatê xo wa bipewo û ma em şiwatên waştên birêz Ehmed Qiliç ena mesele ser hîra binêk qisê biker wa şarê ma zî kesê ki ma temaşe kenê zî wa ci ra îstîfade bikerê. Qismet nêbi wa ganê şima weş bo wa ganê ma weş bo ma şima ra xatir biwazi eke qismet bo hewtêna ma bi programê Vîr û Vînayîş vera şima de benê xatirê şima xêr û weşî mîyan de bimanênê.